Guhdarên hêja û delal ji dengê Hêvî FM dema we xweş bê. Ez Diyala Xelef bi we re me di xelekeke nû de ji koşeya nûjdar. Di vê xelekê de em li hola Diktor Kin'an Mustafa ne û ê ji me re behsa nexweşiya hemamaltiyê bike. Dem baş Diktor? Wê hîn sax bin ehla we sala em jî xêrhatina we dikin Radiya Hêvî. Hemamaltiyê nexweşî cersûmî ye gelek kevn e. Bes mişkila wê çi ye ino ji heywana tê, xasten ji beraza, ji paz, Ji goliga, ji va awa. Terîqa neqla wê ketin menteqa me de, birê ne ne rast ketine menteqê de ne. Mualeca wê divê geli baş we û geli rast we. Fetra 45 roja divê tu mualecê bike û kêr nayê tu derman bide illa isbat hewa eno tehalîl bêje ne îsaba heye. Temam. Îsaba wê hewa tê dermanê wê nîzamî bide gê tu newa. Hewaridê wê herî xurt eno êş heye mafasila de. Xwehdana zêde heye û her êvar her êvar nexweş dikeve tayê. Ev sê elametê esasî ne divê hewan. Û ya tu bikare elacê bide divê tehlîl isbat bike. Yanî gel nexweşiya da jî êşa mefasila heye, herat heye bes na ava divê isbat tehlîla hewa heta tu bêje ino îsaba heye an nî. Piştî te isbat kir ino îsaba heye Dewlet pê va tişta hemiya elaca wê belaşe hemî dewletê alemê de ser dewletan e. Tê re muracea xwe bike, tehlîla xwe bo yê dermanê te be tene. Terîqa neqlê ya gelek ya muhim ya ewil e em nexweş dibêjin nowa hay ji xwe û şîr hewan. Kelandina şîr. Kelandina şîr ne hingî tu gelgî bikele baştir e. Na 13 deqa, muraceayê herî nuh 13 deqan e. Bes divê bê têkdan ew şîr e. Şîr neyê têkdan namî namir, cersûme namir. Divê bê têkdan, piştî te 13 deqa têk da dibi mehemen xalis. Ev terîqa şîr e, terîqa panîr e, terîqa mast. Terîqa tir ya herî pîs rex şivana ye. Rex yê teamula wa bi heywana waran e, xaseten ifrazatê mehbelî ye. Tamam. Mîze û demê wîladeta pêz e, ma pêz ev neqla herî mubaşe herî xurt e di wê derê de. Mast gelek neqla wê nînî. Tamam. Wextê te isbat kir tehlîlî û mexberî te isbat kirin û hemamaltiyê heye divê tu dermanê nîzamî bidegê. Derman 45 roj e. Hesib her dewletek elaca wê heye bes eglebê wa 42 roj heta 45 rojan e. Elaca wê sunayî heye û carna em sulasî jî den wextê îsabe icabê nede. Tamam. Wextê elaca sunayî ya adî de heye. Çi hemamaltiyê ha tehlîl pê re heye tê elac rîfa tê bidegê ser weznê û zad doksî ev jî mişta her du jî mudad heyewî. Wextê îsaba mewdiîye hewa îsaba mewdiîye ket mefasila da mefsal iltihab girt ket mabîd da ket xisiyê da elac li wê derê divê tu fetra sê heyva bidekî. Ne 45 roj tê sê heyva bidekî heta şeş heyva jî tê bidekî. Heta îsaba bikare sax. Ev dermanê wê ev. Doktor terîqa pê neqilê insan bes hew bi şîr û panîr waye. Terîqa rih insana lems. Ey ifrazat mehbeliyê destê te ket ser bikeve ser devê te bina. Tamam ifrazat mehbeliyê. Xasten mîzê paz ev ciyê xanê pêzin. Ew ewil em îtîmad dikin em bê şoxlê te çi, karê te çi, tu çi şoxlê dikî. Ew tabiê xana wa û tabiê şivan wa û mivan wa nisman neqil gelê rehet e reh. Tamam. Divê tu pazê xwe dot, divê tu destê xwe ta bişî, ey cirah mirah tu ne tu destê xwe neyê. Yani emrekî muayyen cinsekî muayyen hemû nav hemû hemî isabet zaroka bigir heta heta heftê salî jî nexil. Hin merace hene dibêje zarokê kiçik me nehawa xurt e bergî pê neke bes heta şeş heyvî jî me dîtine pê ketî. Şeş heyv jî pê ketî hene. Yani nisba wê nîne. Tu û îlaca herî dirêj jî sê heyv in. Sê heyv heta şeş heyve wextê îsaba mewdiîyê hewa. Ketwa di mefasila da an amûd el-qetenî da an xisiyê da an mabîd da ev elac surasiye sê heyva tê bidekî. Tu dikare sê heyva jî bidekî û tu dikare sunayî şeş heyva jî bidekî. Doktor tesîratê canibî yê va dermana hene? Dermana yani hemamaltî wekû nexweşî ew jî nexwe wekû sil û wan e. Yani tu nikare xwe jê dûr bike. Divê tu mualeca wê rast bike. Yani rîfa warida tesîratê wê canibî zûhan çêdike. Hala nefsî piçkî ew diket xerbitêne. Pîregê hamil mehamil yufeddel tu nedegê. Tu rîfa dikare bidegê deman heta hemlê xwe danî. Piştî hemlê xwe danî tu nîva dest cur'a esasî bikî. Bes doksî pê re bidegê icadê çêbî cidan. Nexwe di vê haletê de wê çawa me? Rîfa tekê bistêne û hadî. Yê bistêne heta hemlê xwe danî. Sê heyvin, çar heyvin, pênc heyvin, şeş heyvin divê heta hemlê xwe danî. Kengî hemlê xwe danî ê dest elaca resmî bike ya rast ya tsunayî bes ala şert ew jî dîsa şirotên wî hene divê şîr neda zarok. Çi ku diranê zarok e û tesîrê li cenîn û menîn û hemî. Halatê meselen hinek hene dext bi ware ye, sikerî bi ware ye. Di vê haletê de ev jî îlaca wê çawa bê? Nefsê mualecê yan divê dermanê xwe bisekinînê? Hemamaltiyê tu eleqa tu bî nexweşiyê re nîne illa. Illa wextê itraha wê geltê ser terîqa kebid tê. Wextê îsaba kebîdiyê hewa, protînê kebid bilind bin ne xemar bilind bin, vi halete de nê divê tu derman bisekînînê. Yan tê new'egî wê bixeyirînê, tê yê terîqa itraha wa terîqa gurçika derbas dibe. Tê bidegê û qeder imkan rê hene mo dikare pê ew bike. Ji vi dermanê biqulibêne strepto yan strepto bisekînînê bêxe rîfa. Yani ew halatin istisnayî. Û dermanê dextê wextaya ku hemamatî bê derman nasekînî. Dermanê dextê eleqa wê pê nîne. Dermanê tibî derman eleqa wê pê nîne. Nexweş yufeddal her roj çi xwarin xweş e bixwe. Nisba sewaela sê litir av divê vexwe deqine tesîratê canê bîtine û gelgî li ber tavê nesekine. Çunku derman tehessur ji tavê mavê jî dike. Em dibêjin wewa hay ji xwe tavê ew e. Û pir ji hebû. Bikare no dermanê vîtamîna ma vîtamîna jî bistêne gelek baştir e. Çi xwarin xweş e û bila bixwe. Xem nake. To ters Doktor yek çawa xwe ji vê nexweşiyê biparêzê? Biparêze, parêzandina wê divê piçkî hewlê em mesdera wê qut kin. Mesdera wê teb'ê Mudîriya Zîraê. Mudîriya Zîrae divê bipeze, bileqehîne qeder îmkan hesab qewanînê wa çi hene, çawa çêdikin ew va teb'ê wan e. Yê me ke Mudîriya Sihe, Mudîriya Sihe divê em însana bialicên. Û yê wayî dîtir yê pez û mez û heywanê wa ew ê mualecê bigene. Ew terîqê wa hene. Ke însan yanî çawa xwe biparêzê? Ha xwe biparêzê ji nexweşiyê. Şîr bikelên û yê şivan elatûl lapkê û destê wi danê û muhawile biye bizane pezê wi nexweş e bo wehdar şe. Bileqehêne xwe jê affedersin tu teşxelê wê dîtir nî. Baş e diktor em gihan dawiya xeleke xwe û em gelek spasiya te dikin. Ser çava xêr û silamet bileks em digerin em qedayên hemamaltiyê bigerin û hemamaltiyê nexweşiyê pîs e û ne baş e jî. Divê em hemî yek re em bikarin hetan bi helgî dayîn em û mudîriya zîra. Înşallah guhdarên hêja û delal em gihan dawiya xeleke xwe ji koşeya nûjdar heta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.